Bismillahirrahmanirrahim. Li ber vê kehniya dîrokî. Ev kehnî kehniyeke dîrokî ya nêzîka 20 heb darê tuwa. Danîna vê dê kehnî diherikê van gundiya nêzîka 20 heb darê tuwa li vir. İnsan ji xwe re fêdê jê dibînin, heywan ji xwe re fêdê jê dibînin. Pêxember aleyhi salatu vesselam dibê kesê ku darekê deynê ji bo Allah Teala insan jê bixwe jê re sedeqe ye. Heywan jê bixwe jê re sedeqe ye. Heta yek jê diziyê bike bidizê ji xwe yê wî re dibê sedeqe dibê xêr. Însanek, heywanek li ber seha wê rûnê sedeqe ye. Çiwîkek, teyrikek herê li ser çiqileyek darekê ji vana jê re dibe sedeqe. Ev tu yanî xuyane ku nêzîka sed salî hene yanî tu wê zehf kevnare ne. Tu ne zehf kevn in. Yanî tu wê sed sala jî di nav va de hene. Belê hûn ê dibînin. Xwe yê wa miriyê jî ê ku ev tu li wir danîne miriyê jî heger ji bo Allah Teala danîbê ku Musliman bê elhamdulillah Musliman e û niyeta wî ji bo Allah Teala bê jê re ana xêr diçin. Êdî ha bi emelekî salih, ha bi tiştekî qenc e, bi sedeqeke cariye ye. Yê ku ev kehnî kişandiye vê dirê, însan, heywan tên ji xwe re jê îstîfadê dibînin, ji wan re dibê xêr. Ez ê kevirê wê zaf kevir nexweşik çêkirine şanî we bikim. Hûn dibînin ev kevir, kevir ne wilo ferşîn e, wilo girover. Weke destar e. Aha wilo çêkirine kehniye niha ava wê kêm e. Îsal Allah Teala baran zaf neşiyan ez kêm e. Allah Teala dibê Qul araeytum in asbaha maukum gawran femen ye'tîkum bîma'in me'în. Ya Muhammed bêje ji wara eger ava we noq bibige di erdê de Ma wê kî aveke ji we re bêne ku biherikê? Helbet Allahu Rabbuna û Rabbul Alemîn. Ev Allahê ku Rabbê me û Rabbê alemê ye ancak ew karibe. De bila ava biçikê. Ava ji vê dirê binya vire kehnîke dîhaye ava wê dê çikiyaye. De bila heydî însan de werin wê avê derxin. Ku Allah Teala vê jî biçikêne kê derxin? Ne Allah carekê dî vê avê biherikêne di vê kehnî de kes nikarê biherikêne. Ew ne dibînin li ber vê weke delava jî hewz jî çêkirine. Ava zêde tê dikeve vir de û sewalê gund heywan tê li vê dirê dibexwê. Maşallah barekallah. Wiha ev jî guhîj in. Em ji wan re dibê guhîj. Bi kurmancî dibê guhîj. Bi kurmancî em ji wan re dibê guhîj û bi zazakî jî dibê simz. Ev jî taamekî Allah Teala ye. Al vê çolê Allah Teala çêkiriye însan û heywan jê feyde dibîne. Û ev jî zarokê gundiyan hin vê dirê. Wa ji me re çinî ev guhîjê ha. Wan ev kehnîşanî me kir. Allah Teala xêra we qebûl ke. Amîn. Halo di nav vê avê de weke kurmik ne tiştine henin zem çi ne ev çêlîkê zîrwana zîro ev ê golo insan dêne ser laşê xwe wê xwîna pîs jê dimijin zem ev ew in ne ew in. Nikarim bigirim. Muslimanê ku ev kehnî vedaye û çêkiriye û ta pê re dîtiye û ev darê hejî çandina Allah Teala xêra wan qebûl kê xwe Teala ji wan razî be. Amîn. Ava hûnê pes jî dibînin. Ha a pas qezda avê dikin yani li ser wê kehniya avê vexwin. Demeze a pas li vê dê digerê wî geyayî wî pûşî zup û ziwa. Geyayekî pûşiyekî zup û ziwa ye wê bixwê û wê Allah Teala ji insana re wê bike şîr. Ya me herin wa bibîn bê çilo avê dibixwin.